Alo. Ez Rozelîn ji bajarê Dêrikê me. Endama rêzefilma Tava Soro. Ev rêzefilm ji 60 kesî endam wek cihê xwe tê de digirtin. Ji xwe gelê me jî me re alîkar bû yanî di rêzefilmê de wek cî girtin. Ev rêzefilm navê xwe Tava Sor ji rojê girtiye. Em dibêjin em zarokê roj û agir in. Yanî her tim me digot roj li me çû der wa vemirî dîsa roj li me hilat dibû. Yanî dawiya vê tiştê nîne, dawiya me nîne. Ji bo yekê navê kirin Tava Sor ku roj her tim li der bê. Me ev xebat heval Bawer, Şehîd Bawer ev xebat da destpêkirin karê wê bi wî me dest pê kir ev kar, ev xebat. Piştî. Vê hişmendiya faşîst û qirkirinê weke terorîzm tê pênasekirin. Serdem? Serdem tu çima viya xwe re neçûyî nexweşxaneyê? Ev kar acil e xalê berhem. Gerek ez bibîşe destê wan. Kurê min çiqa kar acil bê, siheta ciya te ji her tiştî girîngtir e. Gerek e tu pê re çûba nexweşxaneyê. Zanim. Te rastî divê wî nehêş ez pê re herim. Tî jî wê nas dikî wextê bêjê na na. Cano? Cano ka were kurê min. Eva xezala te çêbî. Piştî şehadeta wî ji xwe îradeya me û karê me zehmettir bû, barê me zehmettir bû. Piştî ev kar jî ji xwe Şehîd Rojda jî cihê xwe tê de digirt, cihê rêveberî de û meşandina wê. Piştî şehadeta we karê me, îradeya me xurttir bû ku em vî karî bigihînin dawiyê û serkeftina wê hilbijêrin. Ev kar ji xwe wek bêjin li ser Bakurê Kurdistanê, ser YPS hat çêkirin. Şerê 2015 li Bakur Cizîra Botan hat darxistin. Di vir de êşa wî gelî, berxwedaniya wî gelî, serkeftina wî gelî ku her tim digot dijmin êrîş dikir êşa wê me anî ser ziman di Rojavayê Kurdistanê de wek yekemîn rêzefilm me çêkir. Ew êşa ku Bakur dikişand, êşa ku Başûr niha dikişînê, êşa ku niha gelê me yê Rojhilat dikişînê, hîna Rojava jî temamî mesela em bêjin hê êşê dikişînê û hovîtiya AKP'ê li ser me heye. Me anî ser ziman di vê rêzefilmê de wek yekemîn rêzefilm. Ji xwe di weşanê de ye jî niha rêzefilm. Bijî berxwedana YPS! Bijî berxwedana YPS! Elo. Elo Zîn. Bijî berxwedana YPS! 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 Filmê dikişînê çanda me ya ku niha ew qasî dijmin êrîşî wê dike ku dixwaze tu nebike, em ê bînin ser ziman, em ê ber xwe bidin. Hêdî ew kurd ne kurdê berê ne û sînemaya kurdî her diçê pêş dikeve, her diçê serkeftin çêdibe. Ez bi hêvî me ji gelê me ku hêdî ew jî vî barî bigirin ser milê xwe. Ev kar ne tenê karê sînemaya, karê gelê kurd tevahî ye. Ê ku em bi hev re vî karî berdewam bigihînin, berdewam bikin û bigihînin armanca xwe.